Divan rojên dawîn de mirinên ji ber araqê tê rojevê. Li ser medyayê hat gotin ku 51 kes ji ber alkola sexte mirinin. Derbarê mijarê de Mela Cemal Çınar beyanat da û got ku araq heram e. Resmiyet û geyrî resmiyeta vî karêhanê tune ye. Araqa ku Xwedaya Teala heram kirî û pêxemberê me nehê kirî dibe sedema pirsgirêkên mezinên şexsî û civakî. Li ser medyayê tê nîşandayîn ku ji ber alkola saxte 51 kes mirinin. Lêbelê tê zanîn ku sexte û nesexteyiya vî karêhanê tune ye. Alkol bi temamî heram û bi zirar e. Derbarê mijarê de endamê İtihadul Ulemayê Mela Cemal Çınar bi ajansa İlkay re axivî û wiha got. Di Qur'anê de araq wek karekî qirêjê şeytan hatî behs kirin. Divan rojan de derbarê araqê de beyanatên resmî tê dayîn û dibêjin ku araqa resmî û geyrî resmî, araqa sexte û nesexte, heramî û zirarên araqê ji holê ranake. Wexta ev kar karekî şeytanî be, tu tişek nikare heramî, xirabî û qirêjiya vî karê hanê helal bike û baş bike. Farklı tanımlar yapılıyor. Kimisine göre bu günahkarlara verilen bir bela. Nivîskar û şêwirmendê girêdayîbûnê Yücel Kur'an jî wiha got. Li tevahiya dunyayê araq bûyî sebeba gelekî tahrîbatan. Bi tevê Tirkiyeyê sî welatan zerarê mezin dîtinin. Alkol li van welatan dibe sedema cinayet, hevdû berdan, qezayên trafîkê. Ji sedê heftê wan bûyerên bi xetere ji alkolê pêk tê.